Dünyada iktidarların Partiya Wekîbûyî Demokratîk ya Gelan Dem Partî ji bo ku xwe di nû da rêxistinê bike li Enqerê konferansa ku 4 roj berdewam bike pêktîne. Li tevahiya Tirkiye û Herêma Kurdan jin hatin Enqerê û di navbera 12 û 13 îlonê da civiyan. Piştî civîna jinan, du roj jî delegasyona Dem Partiyê dê bicive û li ser nûjenkirin û geşedanên dawî nîqaşan bike. ve kimi gerçekleştireceğiz? Başlamadan önce Erdevka Dem Partî Ayşegül Doğan naveroka ve konferansê ji dengê Amerîkayê re vegot. Doğan ragihand ku li ber geşedanên Herêmê Dem Partî pêdivî dibîne ku xwe di nû da amade bike û ji ger re bibe bersîveka xurt. Ev konferans ve 4 roj bidome. Her du rojên serekeyên ewlî konferansa jinaye piştî wê jî em bi giştî delegasyonek xurt re nîqaşekî 4 roja bidin berdewam kirin. Armanca ve konferansê çi ye xurtkirina rêxistinbûyîna me ya partiya demeye hem şeyla jina ve hem şeylên dîtir em dixwazin xwe xurttir bikin. Narîn Güran piştî 19 rojan şûnda mirî hatibû dîtin. Kuştina wê li tevahiya Herêma Kurdan û Tirkiye ana mijara herî serekeye. Ayşegül Doğan li ser kuştina Narîn Güran jî rawestiya û got. Em niha behsa qatilkirina narîn dikin. Ya ku 8 salî li Amedê li gundê Çolî hat qatilkirin. Em nikarin qatilkirina narîn, qatilkirina Ceylan, qatilkirina Uğur, qatilkirina hemî zarokên Leyla. Yani nav bi nav dibe em ba bir bînin û nedin ji bîr kirin. Konferansa jinê ya bi navê em di jiyaneka azad û wekevda ısrar dikin. Em bi rêxistinî dibin. Di roja duyemîn da jî bi nîqaşan berdewam kir. Jinan ragihandin ku ew bi biryarin ku sîstemeka nû wekev ava bikin. شیاره مش بو جیانه کو آزاد و وکف ام خواره خستن کرنه جبر کو شر کل دنیای د قومه شر کل کردستان د قومه لسر کولتیا جنه لسر بندستیا جنه لسر کو ماف و هبونا جنه و تندیا لسر جنه ده تشتا کو هری ما بپارزه رخستن بوینه Dem Partî di nav parlamentoyê da sêmîn partiya mezin e. Li ber vî jî geşedanên nav Tirkiye û rojhilata navîn di nêzva dişopîne û dixwaze bibe bersîveka pirsgirêkên heyî û baweriya girseyê jî xurttir bike. Li ber vî jî armanca Dem Partiye we ku him di nav konferansa da û him jî di rojên pêşiya me da bi şiklekî nûjen derkeve pêşiya gel. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.